Ciwanê bi navê Fuad Akdemirê li nav Çartemê Tanawanê bi 11 hevalên xwe rehat kuştin, li goristana Yenîköyê Amedê jaliyê gel ve hat pêşwazî kirin. Piştî wecîbeyên olî cenazeyê Akdemîr bi duruşmeyan hat defin kirin. من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا Hevserokê meyaderê Hasan Pençe xivû diyar kir ku gelê Kurd di nav pêvajoyek dijwar de derbas dibe û got ku ew tu carî serê xwe ji zilmê re natewînin. Herwiha cenazeyê Şaban Günayê li heman cihê jiyana xwe ji dest dabû jî piştî karên otopsiyê cenazî wişandin wanê. Bi hezaran kesên wecîbeyên olî yên cenazê Camiya Mehmet Reşîd Dede ya li Taxaltin Tepeyê pêkanîn bi merasîmekê li goristanê defin kirin. Li Goristanê piştî deqeyek rêzgirtinê parlamenterên HDP wanî Lezgîn Botan axivî diyar kir ku 12 ciwanên Kurd aşkere hatin qetil kirin û nerazîbûn nîşanên rayedarên hikûmeta AKP'dan. Cenazê ciwanê bi navê Ahmet Özer li navçeya Kolika Semsûrê û cenazê Ekremetê jî li navçeya Kerborana Mêrdînê hatin defin kirin.